Gulçîn Abdullah Osman im, endama Mekteba Aboriya Jin. Wekî meselen ser jinê yanî jina me berê gelekî zilm dixwar û meselen kuştin hebû, zilm hebû, hemû tişt dihate ser jinê. Ema yanî niha em dibêjin yanî jin pêş ketiye, firsê xwe yê kar dîtiye, meselen kar dike, çik jî dike. Bes hê jî jina me meselen jin heye te'dê gelekî dixwe. Ino û xaseten ev şerê ku çê jî dibe, xaseten ev şerê ku Tirk dest pê dike, hedefa wî daîmen jin e. Yanî daîmen hedefa xwe jinê digirê. Yanî ser jinê gelek kuştin çê dibe, te'de çê dibe. Mesela jina me gelek caran dibêjin hê de dibêjin jinê xwe întîhar jî kiriye. Ê jin yanî ti caran jî meselen xwe bela sebeb nakujê. Ekîde meselen te'deke zêde tê serê heta ku meselen xwe dikujê. Ino ji ber xwe de xwe nakujê. Ê vê ca meselen halo dibêjin dibê filan jinê xwe întîhar kiriye ne xwe întîhar dike. Ev meselen xaseten zilam jî, zilam te'dê lê dike, civak hem te'dê lê dike. Yanî jinek derkevê derve meselen civak behsê dike. Meselen yanî hemû tişt tê ser te'b tê ser jinê. Wekî nerînê min jî ez dibêjim bila jinê me meselen Çikî nebin, bi civakê tesîr nebin, bila firsê xwe yê kar bibînin, bila ji xwe re derkevin, bila di bin meselen siha zilam de nebêjin wela meselen zilam te'dêl mekê. Yanî jin yanî gihaya hedekî gelekî jî meselen miseqef bûwa. Yanî jin heke ne xwendevan jî bê bes teban bi Fedla Serok Apo, Yanî jin gelekî pêş ketiya. Jin zanê ku meselen karê wê çi ya. Hem li malê jî kar dike, zarokê xwe dî dike, mala xwe pêk tênê û tê karê malê tê karê xwe yê derve jî ez bi gelekî çikî jî dike. Wekî niha ez jî aboriya jin bi rastî em gelekî karê me pêş ketiya. Lê jin ez bêjime te serê 100% azad nebûa. Ji bo xatirê yanî mesela zilam niha em ez kar dikim mesela jinê me hemû ka sê rûyê jinê me di saziya de ne. Yanî kar dikin diçine malê jî yanî hê jî te'da zilam ser heya dibêje ez zilam im ez ê xwim û vexwim û tê kê jî yanî Bil'ekis karê jinê barê girê jinê girantir bûa. Yanî hem karê malê hem karê derve bes jin tensîq dike ino her du kara jî teqsîrê pê re nake. Tevahî jina ez dibêjim bila nê di mal de nemênin, bila yanî îhtîram li qeba jin û mêr de hebê qenca. Yanî min negotê meselen bê emriya zilam bike. Bes tiştek li vê derê heye bila nebêje meselen ez qefesekê de me ino ev zilam Yanî min bi rê ve dibê. Bila ew xwe bi rê ve bibê. Yanî jin karê ez bê ku jin derkevê derve yanî aqilê jinê gelekî jî yanî mutetewir e yanî jin ku derkevê derve wê gelek tişta bike.